Cotmehê pê ve ketiye nav îmtihaneke dijwar. Axa Filistînê ya ku ev bi dehan salan e hatiye dagirkirin, bi dorpêç û zextê hatiye pêpeskirin, îro dibe şahîde wehşeteke wisa ku ne mimkun e beriya vê bihata bîra mirovan. Lê mixabin hêzên dagirkerên Îsraîlê ev bi qasî du mehan e li Xezzeyê merivên dikin armanc û qetil dikin. Nexweşxane, dibistan û kampên penaberan bombebaran dikin. Ji hefteya borî pê ve ji 17 hezarî zêdetir Filistînî hatin kuştin û ji wan 7 hezarî zêdetir zarok in. Her wiha herî kêm 46,000 kes birîndar bûn û ji wan bi hezaran meriv jî birîna wan xedar e. Di dîroka Neteweyên Yekbûyî de bûyerên ku herî zêde kuştin tê de çêbûne, ev du mehên dawîn li Xezzeyê diqewimin. Ji heftê Cotmehê pê ve bi destê Îsraîlê 212 êrîş li dijî saziyên tenduristiyê yên li Xezzeyê hatin kirin, 24 nexweşxane êdî nikarin xîzmetê bidin. Bijî berxwedana Filistîn! Bijî berxwedana Filistîn! Bijî berxwedana Filistîn! Bijî berxwedana Filistîn! Sedî zêdetir jî ambulans hatin bombebarankirin. Di encamê van êrîşan de herî kêm 283 xebatkarên tenduristiyê hatin kuştin. Wekî din Îsraîlê ji 22 Mijdarê vir ve Serhekîmê Nexweşxaneya Şîfayê Mihemed Ebû Salmiya girtiye û Nexweşxaneya Şîfayê li Xezzeyê nexweşxaneya sereke ye. Zanîngeha Îslamê ya Xezzeyê û du fakulteyên tibbê di êrîşên mezin de qevil bûn, Profesor Doktor Sufyan Tayehê rektorê wê yê ku dinyayê zanyarekî navdar e, bi malbata xwe ve şehîd bû. Bi sedan xwişk û birayên me yên xwendekar ku bê guneh û tenê qelem dane destê xwe, bi awayekî xûnxwar hatin kuştin. Em wekî xwendekarên Zanîngeha Dîcleyê deklare dikin ku pêbaweriya me bi doktrîna mafên mirovan a gerdûnî nemaye û ne pêkan e ku em carekê din em carekê din pê bawer jî bikin. Li dinyakê ku tê de kuştinên bê hesab çêdibin û nijad tên qirkirin, mafên mirovan ji çîrokekî bêmane zêdetir nîne. Ji vir û şûnda jî ne maneya beyannameya gerdûnî ya mafên mirovan, ne maneya peymana mafên mirovan a Ewropayê, ne maneya peymana Cenevreyê, ne jî maneya metnên mafên mirovan ên ku hêja tên dîtinî, mane û tu hukmê wan jî nemaye. Qaşo dinyaya medenî nijadkujiya li Xezzeyê wekî mudafaya meşrû pênase dike û bi vê yekê ve hemû metnên mafên mirovan ên hêja tên dîtin bi yek alî fesîh kiriye. Bi vê münasebetê em rewşa heyî bi awayekî zelal pênase dikin û îlan dikin ku doktrîna mafên mirovan felişî ye. Heta ku jiyana zarokekî Sûriyeyî bi qasî jiyana zarokekî Alman bi qîmet nayê dîtin, bi qasî ku qîmetê didin jiyana zarokekî Fransî, ew qasî qîmetê nedin jiyana zarokekî Yemenî, bi qasî berteka ku nîşanî kuştina zarokekî Ukraynayî didin, bertekê nîşanî kuştina zarokekî Filistînî nedin, em têgeha mafên mirovan a gerdûnî qebûl nakin. Ji vê derê em xwendekar, xebatkarên tenduristiyê, hiqûqnasên li hemû dinyayê û merivên xwedî wijdan dawet dikin ku rabin ser piyan, tevî vê meşa birûmet bibin û li dijî zilmê di karwana me ya meşa bêdeng de deng vedin. Ji bo parastina jiyana sivîl, zarok, jin û xwendekarên li Xezzeyê em biryardar in ku helwestekê wijdanî û wêrek nîşan bidin. Heta ku zilma siyonîst bi dawî nebe em ê tekoşînê bidomînin. Em ê nekerixin, em ê normalîze nekin, em ê netirsin, em bi sebr û ezmê va li dijî zilmê bisekinin. Em ji Diyarbekira ku birayê heqê Qudisê û Herema Şerîfa Pêncemîn e, ji gelê Filistîna azad re silav dişînin. Em Filistîniyên wêrek ên ku şehîd ketine bi rehmet bi bîr tînin. Bijî Filistîna azad, bijî Qudisa azad, silav û rêz. Bijî.